Bêner û temaşevanên bernameya Civat piştî demeke dirêj ji dûrbûnê careke din demê we baş bê. Mijara me vê heftiyê ya bernameya Civat taybet e bi çarenivîsa danûstandinên kurdî-kurdî û pêşveçûnên deverê di heman demê de. Mijara me wê li gel her yek ji Birêz Fuad Elîko endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye û li gel Birêz Mihemed Elî endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û li gel akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sedûn û li gel Birêz Elî Temê endamê Encûmena Xwecihîya ENKSê li Orfayê were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja niha bername bi awayekî rasterast ser ekranê erkê tê pexşkirin. Her pirseke we hebe hûn bixwazin arasteyî mêvanan bikin di çarçoveya mijarê de bê. Ez ê arasteyî mêvanên bernameyê bikim ji ber bername vekiriye hûn jî karin pirsyarên xwe araste bikin. Mamoste Fuad zê mijarê ji cem te dest pê bikim beriya hemû tiştekî ez dixwazim bizanibim ji ber çi ye danûstandinên kurdî kurdî hatine rawestandin sekinîne û li çi qûnaxê sekîne û qûnaxa ku tê de danûstandinên kurdî kurdî rawestane çi core qûnaxek e? Qûnaxeke baş e, berev xirabûnê ve bêtir diçe? Kerem ka. Silav û rêz ji te re û ji mêvanê te re hemiya. Ez kêfxweş im bi vê programa we. Bi rastî hûn dizanin yanî Encûmena Niştimanî Kurdî sê peyman li dar xistin di bin serokatiya Serok Mesûd El Barazanî Hewlêra yek, Hewlêra dudo we Duhok. Û ew peyman bi me imze dikirin, em vedigeriyan Qamişlî tenerî dîsa her tişt wek xwe dikirin û dixwestin ge yanî programa wan ew a bingeh be ji dan û stendinê û nerîna gi nerîn li ene kesê wek anha nerîna li van partiyê gi bi wê re kar dikin. Divê her tişt li gor programa wê bi a PYDê be ew bi dereca esas a pkk be. Û tê vê jê pê vê Encûmena Niştimanî got em nema vê danûstendinê dikin ille gi di bin rayeta dewleta be û wê çaxê Ferensa ket ser xetê û me ji wan re got ku xwe nedan ber nû bibin xwedî grantor di vî warî de. Dû re Amerîka hat û qebûl kir. Û hûn dizanin piştî derbasbûna Tirkî serê Kaniyê û têvedana gi tê diçûn û Girê Spî, Mezlûm Ebdê jî daxuyaniyek derxist û divê tevgera Kurdî yek be û Amerîkiya dan û stendin bi mer kir. Ser vê asasî jî em ketin guftûgoyê. Programa siyasî hat erêkirin di nabêna me û wan de û em ketin warê lê vegerê. Lê xalê giring ê ciyê nakokiyê yî û ciyê pirsê yî ew xalana her man. Li ser serê wan xala mesela hebûna pkk di Sûrî de, mesela xwendevana xwendinê, mesela eşkeriya neçar, Her wiha mesela eqd îctîmaî ev xalanê giring man. Di baweriya min de min wê çaxê ji hevala re jî got, min got xwe şaş nekin û wextê wenda nekin. Nerin lê vegerê. Xala rêvegerê bihêlin ya dawî. Di evanê di de xebatê bikin. Teban nav wan dî ji wan ev çar xalê min gotin a pênca jî a pêşmerge bû. Herin van xalê din lê veger nabe hûn çêkin û vera 16 ji me bin 16 ji wan bin ew serê sedî çel û deh û çîk wextek dirêj xwar belkî çar meha wext xwar û wextek ne pêwist bû. Ev lêvegera wê kengî ava bibe xelk lêvegera çêdikin wexta ge Lihevhatinek çêdibe di hemî xala de. Lê mixabin ew çênebû. Di pê wê re sekinî û hûn nas dikin Amerîkî cimhûrî çûn û dîmuqratî hatin. Tu tiştek di stratejîya dîmuqratîya de tunebû gi danûstendineke ceddî çêbibe. Ne bes wilo heta di rewşa Sûrî de Stratejiyek Amerîkî tune bû. Illa di dema vê taliyê de wexta ge Biden û Putin li hevdu rûniştin di Hizêranê de û bi wan re derbas bû û divê ge melefê Sûrî jî bê bê livandin. Lê wê çaxê. Heta anha hinek livek biçûk heye lê ew liv negihaştî dereca Amerîkî stratejiyek zelal û bi ceddî herin meselê. Di baweriya min de li gor Amerîkî ji mer digotin û stratejiyek nerînek pêşerojî baş datanîn û divê hûn tevgera Kurdî destpêkê bigên hevdû, dûr hûn û miletê Erebî herêma Rojhilata Feratê, dûr hûn û rikberiya Sûrî Rojavayî Feratê qesda wan îtîlaf ji bo hûn bibin hêzeke xurt a rikberiyê himberî rejîmê gi dan û stendin çê bibe ser 22. Başe mamoste Fuad ez dixwazim bême ser wê çendê yanî ev sal nêzîka salekê û danûstandin hatine sekinandin. Beriya demekê bi germî behsa dubare destpêkirinê hate kirin. Amerîka di dawîn civîna xwe de li gel serokatiya NKS'ê ku Bes dixwazim rêkeftê ji te re bêjim. Rêkefte nehê 11 yanî ne vê sêşemê, sêşema berî wê ji we re soz dabû ku nêzîk wê dest pê bikin. Lê careke dî dest pê nekirin. Pirs di vir de ji ber çi danûstandin sekinîne? Qonaxa niha ku tê de çi core qonaxek e? Danûstendin li bende Amerîkiyan e. Ela asas ew nûnerê danûstendin dikir di nabêna me wan de ew hat guhertin li goz ez egedar bû min nûnerekî din Hatî şûna wî em wiya nas nakin. Di civata gi çêbû bi Encûmena Niştimanî Kurdî re ew nûnerê nû amade bû. Lê heta anha ewaya nehatiye. Me erêbûna xwe kiriye û gi em ê dest pê bikin ji ciyê em gihiştinê ne em ê ji niv de li hevdu vegerin û ew xalê gi em gihiştinê bi wan re gi ragihandin ser hevdu bê sekinandin, girtin bê sekinandin, Amerîkî bi cedî herin van mesailana, ewana divê bên derkevin û. Başe mamoste Fuad, ez ê dubare berê xwe bidime cem te. Mamoste Mihemed, yanî hevdemê ku behsa bi germî behsa danûstandinan dihate kirin, PYD rû li Şama paytexta Sûriyê kir, rû li rijêma Sûriyê kir ku careke din danûstandinan pê re bike. Bêguman berpirsên PYD çendîn car ragihandin ku bê şert û merc ew ê danûstandina bikin. Li gorî dawîn zanyarî jî hatine rijêma Esed heta weke niha bi tiştekî razî nebûye. Ew şert û merca ferz dike. Berê dema ku PYD pirs di vir de berê xwe dide rijêma Esed Wateya wê ango name ji danûstandinên kurdî re çi ye di vir de? Peyde ji we re dibêje çi weke ene kes e? Belê êvar baş ji te û temaşevana re û mêvanê te yên hêja re û tevayî karmendên arkê re. Bêguman mamoste Fuad amace va mesela û danûstandinê me ji destpêkê ta wek îro teqrîben li ser axivî tê naskirin va salên dirêj Peyeneke ango peyede ne bi cidî teamulê bi melefa danûstandin û hîwara navbera Encûmenê Îctîmanî Kurdî û Welatê kir. Ji ber wê jî di vê dema bihorî tevayî de û va salên bihorî de û taybet vê fitra bihorî de vê taliyên wî na peyede tu derî neman û destê xwe lê nedane ji bo elbedîl heger derfet ji wara were ku bikaribin berdewam bin bê û ENKS'ê, bê û Encûmenê Niştîmanî Kurdî herdem wa derya destê xwe lê de ji bo li ser bişixulin. Hema her wiha programê wa da tevlo em xwe bêhêvî û bêgoman nakin ji ber ew raîl Amerîkî wego birader jî da naskirin va rojên taliyê jî êkser dane naskirin û ev mufawadat û danûstandinê me wê berdewam bin cihê ku lê sekînî. Lê di qenaeta me de heta wek îro hatiye tekîdkirin û tekezkirin ev zaro ne cidî ne ber bi ENKS'ê ve, ber bi Encûmenê Îctîmanî Kurdî ve. Ji ber wê xiyaratên bedîl me dît berî niha heta muhawelatê xwe bi Tirkiye re kirin, muhawelatê we vê dawî bi nîzam re, tesrîhatên serkirdên we nû danûstandinên mîzanan dike bi wesata Rûsiyê û bê wesata Rûsiyê jî vî karî berdewam dikin, bikarin ji xwe re qizijna bikin, elel eqil wek em kurd bêjin bi erebî tê gotin hîfaz ela ma el wecih. Hema hinek destkeftî destê wa de bimînin, êkser ew danûstandê navbera me we de teqdîra me de wê lê venegerin. Lê heta wek îro nîzamê rijêmê tiştik ber wa nehatiye. Wek Salih Muslim jî da naskirin û serkirdê wa jî da naskirin. Lê em wek Encûmenê Niştimanî Kurdî em berdewam in cidî ku em bikar wê bi cih bînin. Ji ber em ne wek wa lênêrin pirsgirêka Kurdî di Kurdistana Rojava de em dibînin em xwediyê meselê ne, em xwediyê qediyê ne. Ji ber wê jî ew çend ji ber direvin xwe didin alîkî yê me her wiha em mikum in, em dixwazin em mufawadatê hev ser bikevin. Ji ber çarenivîsa miletê me êkhelwestiya tevgera siyasî bi hemî pêkhatiyên xwe vanê. Lê ev terefên dî, layenên dî, PYD, PNK ne cidî ne di vi warê heda û rijêmê jî va va rojên taliyê da naskirin jê vegeriyan Şamê ewa hatin bi desta vala vegeriyan zivirîn. Şamê destevala zivirîn û tiştik bi destê wa de tunebîn heta ku berdewamî bi wa re bî. Ji ber rejîm jî îro wek hûn hemî zan û dinya jî zane ji hemî wexta îro xurttir tê xuyakirin wek ku karê xwe li di komîta destûrî de têkiliyê xwe bi muaredê re Duyînê xwe duyînê hêzik bi serketî pêşgiriya Rosa û Îranê jêranê. Çavgirtin ji van qîwên dîtir re taybet Emêrkî jî heta wek heta wek radeyekî debabiyetek di helwesta wa de heye. Zaîden mewqifê wa xurtir dibîne ino imkanî heye vegere ew elhadên el-erebîye. Ev ziyarat û serdanên çêdibin ji dewletên erebî ber û paytexta Sûriyê tê ev ê hemiyê hêz û quwetê didinê. Ji ber wê ew jî tiştekî ber bi kurdan nayê. Ta wek îro bernamecê wa heta wek îro ew qanûn û. Mamoste Mihemed, li vê dirê ez dixwazim te behsa helwesta Amerîkî kir, ez dixwazim bere xwe dime cem Doktor Ferîd vê pirsyaresteyê Doktor Ferîd bikim. Doktor ji dema ku danûstandinên kurdî kurdî dest pê kirin û heta weke îro Amerîka ev e sêyem şande diguharê. Yanî sêyem şandeyê xwe ye diguharê. Ew kesê ku serperiştî kirî dest pê kirî û heta weke niha sêyem kes e. Di vir de dixwazim halwêsta Amerîkê. Amerîka rast e cidî ye ku danûstandin kurdî kurdî bi ser bixê ji ber eger Amerîka ferman kir kes nikare li pêşiya Amerîka bisekinê. Yanî ev tişta he guman tê de nayê kirin. Û Amerîka heta çi radeyekê rewşê ango danûstandinên kurdî kurdî ji gorî berjewendiya xwe îstiglal dike bi kar tênê. Dem baş te bersiv da. Yanî yek ji wan sedemên ku nahêlin ev diyaloga hanê here serî ji xwe helwesta Amerîkî ye. Hetanî ana ku Amerîkî bi xwe ne cidî ne. Wextê gava ku bixwazin vê hêl diyalogê bigihînin dawî û bi encam be ewana karin vêna bikin. Karin feşarê li her du aliya bikin û wana bînin. û wana bigihînin yanî di nîvê rê de li hevdu rast bên û karibe bigihîn rêkeftinekê. Lê mixabin yanî ev cediyeta hanê jî girêdayî yê bi helwesta Amerîkî giştî bi şerê Sûriyê ve yanî qeyrana Sûriyê hetanî roja îro ti projeyeke Amerîkî tune ji bo çareserkirineke siyasî ji qeyrana Sûriyê bi giştî re. Navê na de jî bi taybet yanî pirsa Kurdî ye. Hetanî anaka gava ku wê projeya ji bo çareserkirina giştî siyasî Sûriyê dananî bin, ji xwe ji alîkî dê vê jî ji ber gevaya dê bi çimeke ji wê qeyrana hanê pirsgirêka Kurdî jî nayê nayê çareserkirin. Anak Amerîkî dinêrin yanî berjewendiyên wan pêk tên, pêk tên bi alîkariya wan a bi Qesedê re tiştê ku dixwazin yanî weke diyar dikin û eşkere dikin ew hatine dibêjin em şerê terorê dikin di vê devera hanê de. Di şerê terorê de pêwîsteke wan heye bi şervanên Qesedê yanî tiştê ku dixwazin ew armanca hanê pêk tê di riya van şervanê hanê re fe ew ew hemahengiyeke di navbera wan a çêbûye piştgiriya vê hêza hanê dikin û ew ew hêza ya jî yanî bi karê xwe re dibe wek tê xwestin. Ji ber wilo jî hetanî ana ke Amerîkî ne ciddî ne yanî zêdî carekê ev pirsa hanê çêbûye gelo yanî hûn dixwazin ya hûn kar dikin ya hûn yanî ciddî ne di vê qonaxa hanê de ku hûn pêşmergê roj bînin derbas kin û tevlî Qesedê bikin ji bo tiştê ku tê xwestin di hundirê Rojhilatê Ferat ya Rojavayê Kurdistanê de pêk bê ew armancên Gê hatine nivîsandin yanî bi cî bi cî bibin dibêjin na yanî tim bersiva wana nayê ji ber heta ew pêwîstî tune ji bo ku pêşmerge derbas. Doktor Ferîd, hate xuyakirin ku Amerîka ne cidî ye. Lê beşê duê ji pirsê, Amerîka li gorî berjewendiya xwe danûstandinan bi kar têne bi wateya îstiqlal dike yan na? Emerîkî dinyayê de her kesî ji xwe re bi kar tînin. Yanî her kesî ji xwe re dibînin destek, her kesî ji xwe re dibînin alav ji bo ku armancê xwe pêk bînin. Hetanî dewlet in, deselat in, serokê dewletan in, wana weke alavan ji xwe re dibînin ji bo ku bigihên armancê xwe. Li cem Emerîkiya çîroka exlaq û çîroka demîr û wijdan evaya li cem wan a dawî kê tê de, asta dawî kê tê de. A yekemîn de yanî wek Trump digot, digot Amerîka gerek di pêşî de be. Yanî berjewendiyên wan a li ber çavê wan ji bo berjewendiyên xwe kar dikin. Bela em xwe nexapînin û Amerîkî bên ji me re dewletekê ava bikin ya hetanî Rûs bin ya kî bi yanî bên ji me re dewletekê ava bikin. Wextê gava berjewendiyên wan a dikevin coka berjewendiyên me de û her du di cokekê dimeşin û wî çaxî yanî wê pirsgirêka kurdî jî pê bêr çareser kirin. Dema ku gava bibînin ew ew berjewendiyên wan bin pê dibin, gava alîkarîk ya piştgirîk bi kurdar bibin ji xwe wê dev ji kurdan berdin û zêdî carekê evaya mane di wextê Trump Efrînê di serê kanê di Girê Spî de hetanî ana jî hetanî dem demeke nêzîk hetanî Biden jî Gerek yanî eno vekişiyana ji Sûriyê wextê gava ke dinarin wê nakokên wanayî bi Tirka re ya bi kesên din re wê wê gur bibin û tunde bibin û wê xerabîkê bigihînin berjewendiyên wana ew dibin wê vekişin ji vê devera hanê derkevin. Dema ke dibînin gina mana wana di ber berjewendiyên wana de yê venaçin. Ewana nehatine ji bo Kurdan. Di tu deverê de ewana vî karê hanê nakin. Vê em em hişyarî vê nabin. Lê pirsgirêka me mezin yanî Bi me girêdayî hetanî anaka ne ana kesê Ew pirsgirêk doktor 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 ew pirsgirêka ku tu behs kê ku bi me ve girêdaye di beşê din de ku vegera me cem te ez ê wê araseyê te bikim lê ez dixwazim berê xwe bime cem mamoste Elî bes beriya ku ez pirsê arasteyê bikim temaşevanê hêja pirsek ez niha bi awayekî rasterast arasteyê we tê kirin gelo çarenivîsa danûstandinên kurdî kurdî Serketine yan jî em bêjin feşel e, ne serketine. Hûn jî karin bersivê bidin. Dawiya wê, encama wê zî arasteyê mêvane bikim ku temaşevan bi vî rengî bersiv dane. Mamoste Elî zî bême ser sozên Amerîka ku ji ENKS'ê re dane. Bi taybetî ew şeş xalên ku Mezlûm Ebdê û sefîrê Amerîkî li ser îmze kirine ku êdî binpêkirin nayêne encamdan di xala sê de bi vî rengî dibêje. Di xalekê ji we de dibêje seqfekî zemenî wê werê dayîn ji bo danûstandinan. Lê eva salek e danûstandin hatine rawestandin nek be seqf zemenî ji we re ji re hatiye dayîn. Yanî digerek niha dest pê kiribe û heta weke niha. Piştî ku Amerîka ev rêkeftina ha îmze kir, binpêkirin wî wextî bêhtir bûn, kuştin, revandin, binçavkirin, yanî hemû tişt zêde bû ji aliyê PYD'ê ve. Yanî di vir de wata wê çi ye Amerîka heta çi radeyekê ne pabendê sozên xwe ye. Êvar baş yanî ez dixwazim berî ku pirsê ser pirsê te cewab bikim ez dixwazim li mîvanê te ew bikim yanî red bikim. Ne eger tu ew bersivê bidî nû gava min red bikin. Eger ji ber tena temaşevan çaveriya welamê dikin. Ê min ez dibêjim Amerîkanan di pirsgirêkek yanî mişkilakê de di esmakê de ne. Yani dikanî bi vê ewê bijî. Yani hebûna Amerîkanan di şerqê Furata xuya bû piştî 2017 ku wextê qeda li ser Daeş kirin. Ewana meşrûek di balê wan de heye. Ew meşrûa dixwazin çi bikin? Balê xwe pê nekin yani rejîm hiştin tedel li rejîmê nekirin zîf kirin lê bes rejîm hiştin. Hatin çi hatin mentiqa Şerqê Furatê ro 33 hezar kîlometre Şerqê Furat va mentiqa Amerîkanan lê dinêrin mentiqak stratejî. Stratejiya xwe stratejiya vê herêmê çi ye? Stratejiya xwe berî gişkî rê li Îraniyan qut dike. Te ê didiyan mentiqak neft û ziraat û av û ew eweya Sûriye ke dewlê zîf dike. Bi tehlî dê mecalekê dide Îsraîl ku Îsraîl kan wê dewrek xwe mezin bilîze û va rejîma ne xiste xwarê û ne jî muarada wanî hat ser hukm. Dixwazim ez çi bêjim? Emrîkanan wextê ku em bêjin Emrîkî ne cedî ne, dibê em îsbat bikin cedî ne lê ne cedî ne. Pirsa ku em ji xelkî me pirs kir, yanî jê pirs kir. Emrîkî cedî ne lê ne cedî ne. Na Emrîkî cedî ne. Bes wekî me got Emrîkî di ezmakê re derbas bin. Ew ezma çi ye? Ezma Emrîkî dixwazin hîro wekî gor tewasilê me bi wan re ino dixwazin va mufewedatana herne serî. Va mufewedatana herne serî xelkê mentîqê faydeyê bibînê. Ev ev mufawadatana her ne serî qiyadetê PKK dixwazin vî îstîsmar bikin, di xizmetê xwe kin vî meşrûî pê derkevine dewletan û derkevine mehafilan û şerîakê ji xwe re bibîn. Balê xwe pê dinêkê. Ew tefahuma neqeba encûmanê û Qesedê de û PYDê de çê bûyî. Ew tefahuma PKK jî xesarê dike, jê ne mustefîd e. Wextê li ber xwe datînê yek, di, du, si, sê, çar, pênc, şeş meslehat xwe di vê de tune ne. Rê din derdikeve dibê Encûmena Niştimanî Kurdî tuhma xiyanetê û pêşmergeyê roj dortê di hîvan de murtezeq û erêne û va tiştê wan dî. Dixwazin çi bikin? Dixwazin te vegerîne murabba el ewel. Dixwazim çi bêjim ji vî xelkê re? Amerîkî PKK bixwazî nexwazî li cem wan di qayima îrhabê dî. PKK dixwaze di şerqî Fûrat re bi Amerîkanan çi xedemat ha hê jê re qedim dike dixwaze bêje min 12000 xortê Kurdê Sûriyê min şehîd kir ji bo meşrûê te fayda min tê çi ye hat wext hat dibê tu jî siyasiyên mecalê min dî û min ji qaima îrhabê de derxî. Amerîka mamoste Elî li vê dê bes bisekine. Te got Amerîka cidî ye her sê mêhvan yek nerîn got Amerîka ne cidî ye ev yek. Ya duê Amerîka bersiva wê ya ku 12,000 Kurd dane kuştin di ber projeya Amerîkî de wek nav lê dike ber xaka ya Erebî de Amerîka bersiva wa da yani di vir de jî got te peymaniya me ya siyasî bware nîne ya duê jî qesede li hember pera şer kirine yani bersiva Amerîkî zelal e. Niha ku em tişkî bira munsif in di gotinê xwe de yanî ku ê bi peran şer bikin li derdora alemê gişkî hene. Bes mesleha Amerîkanan di vî erdî de hêlê tune ne. Di nav ber de kê şer kirî kî miriye em bi vê baliyakî din. Mesleha Amerîkanan di vê erdî de heye. Mesleha xwe yê stratejî heye. Û berê ji wextê ku ji Efxanistanê derketine gotê ê me wed'î Sûrî û rewşa Sûrî û Efxanistanê ne wekî hev diye. Ê min ez dibêjim royê ji pêra Wê Emrîkî ana meselen tu kê bêjî hatine belkî mîvanekî te got hatine Şerqî Furat û bi encûmanê re heya niha rûneniştine. Ez dibêjim bi encûmanê re rûnanin heta melefê xwe bi bi Qesedê re safî nekin. Ew ji Qesedê çi dixwazin? Ji Qesedê dixwazin ji wan re bêjin belkî ji wan re gotibin yanî di va wefdê wan ê hatî Şerqî Furat ji wan re gotibin. Ava me tedexulê Tirkan sekinand. Mehek wele du meh. Bes bil miqabil win dibên yek, di du, sisê dibê ji me re tenfîz bikin. Di we her siyan de jî dibê pkk ji vê herêmê derkeve. Pkk li xwe nêrê şeş heft sal ne xizmeta Amerîkanan dike û hîro jî bîjî wela dike ji vê herêmê derkevî qebûl nake. Wê netîcê çi çêbe? Wê netîcê meşakil û tesadum divê li ser vî erdî careke din şer bibe. Amerîkanan meşrû'ê li derekê deynin qebûl nakin munezemak îrhabî, musennef îrhabî li cem wan werin bi wî meşrû'î bilîzin. Çê nabe werin nîgê xwe kes tê de lêxê. Ê min ez dibêjim çi? Firsa dawî ye Amerîkanan didin Qesedê. Qesedê dibêjin wellahî ê me bi em çûne em bi rejîmê re. Qesed bira merî Munsifê di gotinê xwe de piştî 2014 û vir de piştî Amerîkî ketine Şerqî Furat eleqa nema rejîm kanê bi Qesedê bi PYDê tehekum bike. Eleqê PYDê bi rejîmê re hene erê. Eleqê Qendîlê hene erê. Ecindayê yek e lê bes Amerîkanan ji xwe bîr meke destê xwe da ser Vê menzûmê û we ji xwe re stîxdam dike û wekî hey. Fe. Niha di vir de mamoste Elî pirs, kî muqesir e derê danûstandina de? Enekesiya muqesedê ye weke ku tu dê xuya kirin te ev şirove de. Yanî kî muqeser e qesdê te? Derê danûstandinê kurdî kurdî de. Yanî pêwîst e çi werê kirin? Ji enekesiyê bêtir tê xwestin yan ji qesedê Niha kî tawanbar e? tiştê bira ez ji xelkê re yanî bira me rê tişkî wekî dibên biqeşîrin. Tiştê Encûmana Niştimanî Kurdî ji Qesedê dixwazin ne metalibine hizbî ne û ne metalibê encûmanê ne. Metalibê vî xelkî ne. Ew metalibê wî xelkî çi û çi ne? Wextê dibêjin zarokê kêmê 18 salî ji bo çi hûn dirivînin? Dibe hûn nabe hûn birivînin, dibe bi me re îtîfaq bikin. Çê nabe va xelkê hanî hûn tehcîrê çê dikin, çê nabe hûn xelkê îtîqal dikin, çê nabe va metalibana metalibê vî xelkî ne. Yanî bi mane encûman ne ji ber ew ehzabê encûmanê ne ji ber xwe va metalibana ji qesê dike ji ber vî xelkî va dike. Dixwazim ez te bi kur gînim. Qesed va mesele re fehm dike û Amerîkî jî vê meselê tekîd dikin. Bes ya tira qesed kanê qerarê bidê lê nikanê. Qerarê qesedê a xwe lê ne a xwe. Qerarê qesedê ne a xwe. Komenta te çi bû serê mêvan? Te got dixwazim komentê bikim gotinekê bêjim. Yanî ê min tiştê ku ji mîvanan re mîvan dibêjin Amerîkî ne cadin. Ev bû komenta te ev bû. Erê. Baş. Amerîkî cadin yanî. Baş e mamoste Fuad. Amerîkî cadin û yanî di vir de ganzid niha ştêkî her çendin pirsa restê mamoste Elî kir aneke se muqesre en qe PYD muqesre ji aliyê PYDê dua derbarê danûstandan de. Mamoste Elî dibêje ji ber ku PKK ne mustefîd e dixwaze aneke se vegerêne murabaa ewil çargoşayekê Kuştin, revandin wê tişta hetkê. Ji ber çi weke ENKS rê nadin ango rê li kuştin û binçavkirinê wan nake bigirin weke ku ew dixwazin vegerin. Yanî dixwazim hinekî vegerim bi şûn de tê bîra me em di îtîlafê de Amerîkiya berî danûstendinê PYD'ê re bikin û Qesedê ji îtîlafê xwest ku hûn ê 6000 muqatil bidin me Em ê şerê DAIŞ bikin di Rojhilata Feratê de. Bes şertê me hûn şer bi nîzam re nakin. Bes ew ê bi DAIŞ re be. Wê çaxê kesekî qebûl nekir, baqilê min 66 heba qebûl kir, ew jî ji ber hev ketin û wenda bû. Stratîjiya qesdan pê stratîjiya Amerîkî nû ji Dîmuqratî ya û Cumhurî ya. Bi hêzê xwe yî leşkerî nema derin herêma û wek li Iraqê wek Efxanistan. Ew ê îtîmadê ser quwa mehelî bikin û ev hişt gê li vê quwa mehelî xwedî derkevin ji ber ji wan pêve tune bû, ji PYD'ê pêve tune bû. Lê pirsgirêkek wan î gelkî mezin heye givana beşeke ji pkk. Amerîkî diftinin lê dixwazin bêjin PYD ne pkk ye û ji me re eşkerî gotin. Tê bîra min 2012 de Robert Ford wexta me Hewlêr yek me imze kir ji me re got we çû munezemak irhabî re we imze kir ji îro pê ve têkiliyê me we ew ê Bi rengekî dibin em ê lêvegerekê ji xwe re çêkin ser vê imza we kiriye. Di 2016 de ratinî tê îtîlafê, divê em dixwazin hûn dan û stendinê PYD'ê re bikin, ew jî beşek ji muharebe ye. Min jêr got, min got çi hat xeyirandin di van du sala de, di çar sala de. Robert Ford me imze kir, got we çû munezemak irhabî re imze kir û vana pkk ne. Û îro tu wilo dibêjî, nema zanîbû çi bêje, got, Hayê min ji vê melûmê tune ye. Piştî wê mehkê dîsa xwest hat, ji hinekî îtîlafê re got, Bera Fuad van mewadî'ana mir îthare neke, me got ser sera û ser çava em ê devê xwe bigirin û nema diştexilin di vî warî ji ber Emerîkayî. Emerîkî wan îstixdam dikin. Wexta ke em dibêjin ne cedî ne û Doktor Ferîd jî îşare kir, ne cedî ne di ezma Sûrî gişî de. Heta îro îdaret li ezme dikin. Lê îdare bike û kesî wê li erdê tune be û erd destê wê tune be, ew nabe. Ji ber vê yekê ez jî dihisim inu hebûna wan bi van kesana re xidmeta wê stratîjiya wan dike ji bo temeduda Îranê çênebe û bala xwe dêne Buqak wanî biçûçik jî li Tenef heye, ew jî ji bo wê xeredê pêk tîne, ew jî hinekî quwê erebî mewcûd in. Amerîkî ji bo çi bi haceta ENKS'ê ne? Amerîkî mişkîla wan bi Tirkiyê re ye û bi PKK'ê re ye. Li cem wan pkk musennefe irhabî û emeliyen ew bi xwe zanin gi teamulê PKK'ê re dikin. Û ev mişkîlakê bi helîfê wan yê stratîjî Tirkiyê re çêdike. Di vê dera dê gelek muhawele kirin ge karibe hinekî tetmînata çêke berî danûstendinê bi ENKS'ê re bike. Navê sê lîderê wan derxistin û vana em ê 5 milyona bidin ser ê ku ji me re wan bigire ew ciyê wan nas bike û em ê çara bidin û yek jî ew ê siya. Ên nû ji bo tetmînakê rîsalakê bikin Tirkiyê ez ca dim û vay qiyada pkk yê asasî li cem irhabî ne û serê wan metlûb e. Belê. Muhawela du da kir ew jî pêr neçû serî. Age Mesed çêkir û Qesed çêkir û navê xwe biguherin û ê Ereb û li bin guhê hev dû xistin ew jî pêr neçû. Ane muhawela gi Encûmena Niştimanî re dikin û ji bo gi karibin laşekî tev PYD'ê teswîq bikin wek Kurda û tetmînata jî bidin Tirka û Meclis Wetenî Kurdî ji roja roj di rikberiyê de ye, ji roja roj de dijê nîzama Sûriyê têkeliyê wê yî derve bi Ewropa re, bi Rûsya re, bi Amerîka re gelekî xweş in. Yanî em dan û stendinekê vê tehalfê pêk bînin, şuştinek PYD'ê yî bi ENKS'ê. Ev dihêlik ev hacet pêwist be ge çê bibe. Di stratîciya xwe de dev ji wê quwê bernade. Ev jî heta niha nemeşiya. Ma çil ber wê dexta Tirkî û hicûma Tirkî melef ji niv de Amerîkiya li xwe vegerand, lê vegerek ji xwe re çêkirin, dîtin Yani wate mamoste Fuad wate Amerîka jî di rêya danûstandinan re xizmeta PKK dikir. Yani şiştina PKK bene kesê weke tu dibêjî. Ez deqakê te qut kir ev karê me te bihişta hinekî deqakê. Yani ev karê gidikê giş anha piştî Tirkî ser xetê lê vegerek ji xwe re çêkir ino ev pirsgirêk Çareser nabe ille çareseriyek ji pkk re em bikin. Û di vir de ev tiştê Elî dibêje wek melûmata yê Emerîkayê dextê li Qesed bike ji bo pkk. Belê destpêka ewil îja ji bo pirsa te ev karana giş dikirin û ji mer digotin PYD ne pkk yê. Ne gi inu alîkariya pkk dikirin ya wilo bel digot PYD ne pkk yî beşekî Sûrî yê û tu û normal e hûn danûstendinêr bikin. Bi erebar kir û ana bi enekesêr dike. Lê gihandin qonaxekê nema kar veşêre û baş zanin vî tiştî, nuh e dibêjim belkî vaya gavek baş be bi zelalî ew ê ji wan re bêje. Wek Elî dibê gotiye ez agadar nabûm min got nû gotî mewdû'ê pkk hûn mehekê du da ez nizanim lê heqîqeten di dan û stendinê de ev melef îden ketiye serê Amerîkiya û doz li Îlham Ehmed kirine li Amerîka ew Sînem Mihemed wan û doz li Mezlûm Ebdê jî kirine di vê mewdû'ê pkk. Pkk jî dibîne ev te karaya kir û ev ev cografya ketî destê wê li û û med'ûmê ji Îranê bi xurtî bi vê besatetê wê dev jê bernede. Ev girêkeke ne bi rehetî ew ê bê kiş melik yella pkk derkev ya pkk dernekev na Îran jî li ser xetê ye û hûn dizanin heya kîja derecê destê Îranê di nav pkk de dirêj e û heta li Şingalê û li cînî din jî meaşê wan dide û ew dibêjin yanî fe mewdû ne vê hesaniyê yî ge wê lê vege lihevhatinek çêbibe. Spas. Baş e mamoste Fuad dubare vegerime cem te. Mamoste Mihemed zê berê xwe dime cem te. Ez dixwazim tu jî komenta xwe dest pê kide li ser ev wekû zanyariyê nû ku hatine dan tu bikê û ya duê jî yanî PYD niha rû li Şamê kiriye danûstandinan dike bê şert û merc. Yanî Dema Amerîkî jî dibêje çareserî hemû li Şamê ye. Hemû çareseriya Sûriyê li Şamê ye. Ji ber çi ENKS ji rû li Şamê nake? Gelo ENKS naçe yan jî rijêm pêşwaziyê li ENKS'ê nake? Belê. Ji xwe ez dixwazim ez vegerim hinek xalên ser me re derbas bî ser cidiyet û necidiyet. Bêguman ne Amerîkiye û ne dewletên derdor û ne tu quweta tekî venekirine ji bo arîkariya xelkê bigen û alemê bê muqabil. Ekîd hemî bercewendiyê xwe ne û Amerîkî jî îro li Rojhilata Navîn taybet li îro wekû Kurdistana Rojava wekû Sûrî melefê Sûrî tevayî Amerîkî ne bê bercewendî di menteqê û deverê de ne. Gorî bercewendiyê xwe gavên xwe tavêje. Em pê dizanin destpêka wê de Amerîkiya destpêka şoreşa Sûrî de Amerîkiya elan kir mecmu'et asdiqa şe'b Sûrî zaîden en-nizam feqede şer'iyetehu zaîden ew qanûna Qeyseriya berê sal û nîvê deranîn. Amerîkî li va hemiya xwedî derneketin ji ber ew jî bi bercewendiyê vane. Ez ê vegerim vê mesela dîtir teban ez dibêjim debabiyet Mijbûn di mewqifê Amerîkîye de ye pa ew jî li gorî mesalihê wan e. Ne li gorî me ne, ne li gorî tu kesî ne illa bercewendiyên xwe ev bêguman em hemî li ser vê mutefeq in. Mesela danûstandinê pkk an PYD bibor bi rejîmê re û ka çi encam anîn û em enekesê çira em berê xwe nadin rejîmê. Yê me me her roj û em herdem dibêjin Pirsgirêka Kurdî, Sûrî, qediya Sûrî, Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de li kî cî, li kî devere, li kî babetî were çareserkirin em jê re hazir in. Wego hebûna Kurda, wego qediya Kurdî di Kurdistana Rojava de li kî deverê be. Beynema rijêm ta wek îro. Ew kesê niha têkilî û têkildariyê bi we re dike û heta radeyekî bi alîkar û ta wek îro jî ew danûstandinê wan nehatin rawestandin, ta wek îro me nabînin wek û miletê Kurdistana Rojava. Tenê di bernamec û programê wa de hê qanûna ew destûra 2012 mecalisên mehelî, şaredarî va mesela bidin pêkanîn. Va mafê me Kurdan ne ev e. Mafê me Kurda em wek û miletek in ser axa xwe ne. Ev erêkirin li ser mafê Kurda li kî cî bê kirin, navê xwe çi bi, rijêm bi an çi bi, heger erênî li ser mafê Kurda bê kirin, ez bawer im Encûmenê Niştimanî Kurdî wê yek rojê xwe nede alîgî, bes bi belge, bi qerar, biryar, bi destûr li kî cihî bê bê peydakirin. Em doza mafê xwe dikin, em doza heqê xwe dikin. Ne em dikin ji bo ji bo şîara û slogana em dikin. Ji wê yekê jî em wê derî nabînin heta wek niha wek min ji te re da naskirin bi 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 peya dêranê tiştkî erênî nekirine wek û miletik Kurd li Sûrî heyî. Bes tenê hiqûq muwatena heta no erênî. Belkî mafên theqafî hebin. Ew şaredarî hebe. Wek dîtir ev tiştê ku îro niho dixwazin wek îdara zatiyê destê Kurda de bimînin, qet nîzam ev qebîl nekiriye û Rosa jî ev ser vê tekîd kiriye. Tefahumek were kirin, cografya Sûrî radestê nîzam were kirin, nû ji nîzam bikare zikata xwe bilav bike li ser vê xelkê û hinek tişt radestî alemê bikin. Ke eno em ê ber bi meseleyê demokratî ve herin, em ê mafê mirova hinek tişt werin pêkanîn, ew jî gorî waviyayî, gorî hebûna xwe, gorî hîmayeta we were kirin, emn û tiştên heyî hemî destê wa de bin, ne ev xelke şirîkê qerar û biryaran wa bin. Ji ber wê yekê jî me tu ruhnayî nedîtiye, ta teqdîra min da te wek îro jî Kurd û ENKS û Encûmenê Niştîmanî Kurdî ez dubare dikim li kûdirê qediya Kurdî hel jê re hebe Kurd wê berê xwe bidin wê dirê. Em ne rikberiyê dikin ji bo wî em rikberiyê dikin. Em dikin ji bo wî em bikarin mafê xwe bi dest xwe ve bibîn. Baş e mamosta Mihemed. Doktor berê xwe bidime cem te li vê derê. Ji dera ku min tu jê qot kirî te got kêmayî ji aliyê me wekû Kurd. Tu ji wê dikarî dest pê bike û pirsa min jî ew e ev danûstandin niha ne bira PYD û Şamê de çi dibin? Komenta te li ser çi ye? Gelo di wa danûstandinan de kîja ji wan kê bêhtir şert û mercên xwe dike? Herçend de PYD ragihandiye ku ew bi vê şert û merc wê Danûstandina em kê dixwazim qonaxên ku gehiştinê. Kerem ka. Doktor Ferîd? Deng heye? Belê doktor kerem ka, kerem ka. Kerem ka te pirsa me bihîst? Tamam. Me dengê te bihîst. Kerem ka. Yani ge em em bêjin ge gotina mufawedat yani danûstandinê di navbera rejîmê û Kurda de çêbûne bi rastî eva çênebûyî di divê divê qonaxa dirêj de yani ji destpêkê de ji 2011 hetanê roja îro gotina mufawedat nehatî ser masê lê hevdîtin hene. Hevdîtin hene, nîqaşat hene wek dibêjin hiwareke diyalogeke di navbera wana de heye çêdibe. Ew jî kengî çêdibe di wextê astengiyê di wextê aloziyê çêdibe. Ewana jî li hevdu vedigerin. Yani tu bela xwe didê de kengî gur bûne ev danûstandinê hanê tim di dema ge bûyereke mezin li vê dekê diqewime, metirsîneke mezin ser me çêdibe, feşarek ser me çêdibe, kesên gefa li me dixwin di vê dekê de, em berê xwe didin danûstandina din. Ji ber hetanî anaka bine ji du aliya de ji alîkî de hetanî anaka dewletê yanî wek rejîm xwe nedîtî yanî di wê metirsîna hanê de ne ji Kurda ge karibin yanî xwe ji wana re daxin. û tiştê ku Kurd dixwazin pêk bînin. Ewan hîna neketine vê baweriya hanê de yanî yanî baweriya wan pê nayê in wêrek ji rojan wê Kurd metirsînekê li ser wan çê bikin ya wê bibin destekek ya alîgireke bi hin kadir ji bo rewxandina rejîmê. Ew ji vê aliya hanê de ewana wan destê xwe kirine ava sar de. A a a dîtir yanî hetanî di roja îro de ew projeyê Kurdî ji bo çareserkirina pirsa Kurdî tune ye. Yanî ana kalvêdekî êk danûstandina dike ji xwe rêveberiya xweser ya PYD ye. Evana bêhtir êk danûstandina bi rejîmê re dikin û êk hevdîtin çê dibin. Yanî çi hevdîtinê yekser bin di navbera wana û rejîmê de û çi hevdîtinê ne yekser bin di riya Rûsa re be ya di riya hin kadir re be ev hevdîtinêkî çê dibin. Yanî hetanî anaka. Ew projeyê Kurdî nehatiye danîn ser masê. Yanî wextê gava ke hevdîtin çêdibin wek xwe dibînin wek nûnerê Rojhilatî Ferat ne nûnerê Kurda. Ev ya jî pirsgirêkeke li cem rejîmê bi rastî. Yanî pêşmizê dî carekê hatiye gotin gelo hûn doza mafên Kurda dikin ya hûn doza yani navçeyeke ji Sûrî bikin. Ev ya jî pirsgirêkeke li cem rejîmê dixwaze li me guhdar bike weke Kurd. Em Kurd yanî em çi dixwazin? Me hînakê ev tiştaya yanî radestî rejîm nekirî, me hînakê pêşkêşî rejîm nekirî. Ev tişta hanê eno evinan nûnerê Kurdan e, raştine projeyeke ji bo pirsa Kurdî hatine bên çareser bikin bi rejîmê ya bigên rêkeftinekê ya bigên nexşereyekê ji bo bê çareserkirin. Ev tiştaya nebûye ne ji aliyê ENKS'ê de ne ji aliyê PYD'ê de. Di vir de em nikarin nav lê bikin em bêjin diyalogek ya mufawedatên navbera rejîmê û Kurda de çêbûne kurt yanî ev tê gotin. A dîtir yanî çima çima Kurd yanî ev diyaloga navbera Kurda bi xwe bi xwe de yanî çima nare serî yanî bersiva wê ne tişt kê bipirse di kolanên Kurda dizan bê pirsiva wêna çi yanî bûye bi rastî bûye pirseke wilo yanî dilê mero jê tê girtin yanî mero tê dilgiran dibe ji ber em pê zanin bê çima çênabe. Ev milmilaniya milmilaniya di navbera ENKS'ê û PYD'ê de yanî tê bi kûrayî lê binere milmilaniyeke li ser deselatê li ser sultayê yanî ji ber anaka em neketine wê asta em ê şoreşeke kurdî rabin û gelek miletê kurd xwe bide ser hevdu Heme tevgera wî nayê siyasî bi bi yek û bi bi yek proje bi bi yek helwest be û bi yek hêz be û şerekî bike li dijî dijmin û karibe Kurdistanê rizgar bike. Em ne di wê çarçova hanê de ne. Ev wextê ku danûstandinên hanê çêdibe terefek heye yanî terefek heye rewşa wî aram e yanî bi bi kêf û dilxweş e û her tişt di destê wî nade yî naxwaze tiştekî di destê wî nade ne yanî wek ew dibêjin destkeftiyên wan a. Bi kesek kesekî bi xwe re bikin şirîk û tima tirsîn jî li ser tune ye. Yanî hikûmetek ava kiriye, dezgehê xwe ava kirine, rêveberiyê xwe ava kir, her tiştê xwe ava kirine û di hemî tiştê diravî de di destê wî nade ye. Yekî heye li derve ye yanî wê bê wê çi yanî wê çi lê zêde bike wextê gava ge ev tişta ana çêbû yanî ev rêkeftina hanê çêbû ev xwediyê Selatê wê bi xwe difikir yanî me ev kesana jî tevlî xwe kirin. Wê çi me zêde bibe wê çi Dixwazim derfetê bidime mamoste Elî ji mamoste ez sualê arasteyê te nakim ji ber te got hinek zanyarî cem hene ser mijara ku behs dikirin. Kerem ke tu dixwazî çi bêjî? Na ew mêvanê te behs dikin ino Amerîkan ne cadin. Û Amerîkanan behs dikin mesela xelkê Şerqî Furat ne a Kurdan. Gelek pirs hene ez dixwazim bêjim yanî. Ma mişkila Amerîkanan e wekî Saz Fuad got got çûn îxtîbar kirin ji hineke muaridê re û îstîdadê xwe nedan şerê rejîmê bike. Ne wanî, meşhed ne vî şeklî. Amerîkanan ku wextê bixwasta sed feşîle wê 100,000 hîro hîro di hundirî Idlib de 210,000 însan di bin çekan de ji ê muarada. Amerîkanan bixwaze 24 saetan vana wê her li Şam bisekinin. Mewdû ne bi girêdayê ino Amerîkanan ca din lê ne ca din. Bes mişkila ki li cem me heye em feşelê xwe rakin di ser bê wela Amerîkanan tiştek ji me re nekiriye gelo me ji xwe pirs kê. Em bi wacibê xwe rabûne lê ranebûne. Me kanibê xwe terh bikirayî li erdê ino em bedîlin ji PKK re lê na. Me kanibê lê nikabê. Heya niha me nikabê xwe terh bikirayî. Tayib. Tiştekî din heye yanî Emrîkanan îro PKK Encûmena Niştimanî Kurdî bi xwe re nake şerîk. Ji bo çi nake şerîk? Dixwaze ji Emrîkanan re bêje ez vana bi xwe re şerîk im miqabilî çi? Ka tê ji min re çi qedim bikî? Meşrû'ê Emrîkanan di Şerqî Furat de meşrû'ekî dirêj e. Û kî dibêje wê Emrîkanan ji Şerqî Furat derkevine berî deh salan dernakevin. Ava di arkê de jî berî musecel bê û û wê Emerokê jî bane hev kin. Emrîkanan berî deh salan Şerqî Furat dernakevin. Yani heta deh salê dî bêhtirî bimêne. Heya deh salî din û wê de dibe em li ser deng bikin. Bes di vir de çi ye? Em kanin va tewacudê Emrîkê eskerî di Şerqî Furat em kanin istismar bikin lê em nikin. Ez dixwazim tiştekî bêjim. Yanî berî de berî 20 riyan tedexulekê eskerî Tirkiyê ne di Şerqî Furat de hebû. Berî ku dîtina Erdogan û Biden. Di wê lîqayê de çi çêbû? Emrîkanan got ê me. Ev mentiqa herêma herêma me ye. Ji Dirbêsî ji Til Temr û Şerqî de û ji heta Dêrezorê. Va herêmê ême em fedil dikin hûn xwe ragirin ti tedexul çê nebe heya em careke din qesed dibînin. Piştî wê lîqaê çi çêbû? Rabûn meb'ûsekî xwe nih jinek nih kelifandin wê demek nêzîk da werê. Berî ewaya meb'ûsa xwe werê Şerqê Fûrat wefdekî xwe yê eskerî şandin. Ew wefda bi encûmanê re rûnenişt bi ewê re rûnişt bi Qesedê re rûnişt û ew wefda çû Reqê. Çûn Reqê bi Ebû Îsa re rûnişt û ew wefda herê Dêrazorê bi Ereba re rûnê, bi şiyûxê Ereba re rûnê, bi wejhayê Ereba re rûnê. Dixwazin li alemê gudarî bikin, wê îstîntaj bikin vê meselê û wê bibin herin teslîme îdara Biden kin. Emrîkî dixwazin çi bikin? Dixwazin vî xelkî razî bikin. Dixwazin ji wan re xedematan qedim bikin ji vir wada. Bes lê wextê ku me nikabê xwe ferz bikirayî û me nikabê bi wacibê xwe rabê ew mesûlê a me ne a a Emrîkanan e. Û Emrîkî jî ne cem'ek xeyrî ne werin. Kî xizmeta wan dike Kî dikeve xizmeta meşrû'a wan bi destî wan digire, ba tebîetê wan. Feyê min ez dixwazim çi bêjim? Mufawedat bi rê nakevin heta qesed va zanyarî ji temaşevanê arkê re. Mufawedat neqebê qesedê û encûmanê re bi rê nakevin heta qesed nebêjê pkk dibê ji vir derkeve. Piştî vê gavê wê mufawedat bimeş. Tê bêjî wê mimkin e hinek pirs kin ji temaşevanê arkê bê ku fî hal qesedê nikabû pkk ji vir derxista. Vana Amerîkanan, vana gelek hulûl û bedaêl li cem hene. Ava niha cêşekî eşaîran çêdikê. Ava çûn Baba Îsa re Qaîd Suwar Reqa re rûniştin bedaêlan çêdikê. 24 saetan kane li erdê bedaîlan çêke û Cebhet Selam û Elherîye vaya jî mikewenekî siyasî ye û kane û bingeha xwe û hadina xwe îctîmaî jî hê bedîlkê ji Qesedê re û kane yanî bi demê û Rûsî jî mitewafiq in bi vê meselê re. Feyê min ez dibêjim merhele Şerqî Furat em di merhelek mesîrî re derbas dibin. Mufewedat herne serî wê emin û îstîqrar çêbibe. Mufewedat nerne serî bedîlê xwe herb û demar û xeraba vaya jî ji me her kes zane yanî mîvanê te jî zanin temaşevanê arkeyî zanin bedîlê mufewedatan herb û demar û xerab. Baş. Mamoste Fuad zê berxwe bime cem te du pirsa pêk ve arasteyî te bikim bersiva her dika bide ji ber divê her du pirsa arasteyî mihvanê xwe wa bikim. Heta niha temaşevanê RK bi rêja 84 Ser sedî dibêjin danûstandinên kurdî kurdî bi ser nekevin. Bi tenê 16 li ser sed ji dengderan dibêjin danûstandin wê bi ser bikevin. Mamoste Fuad çawa bi reng bi çi rengî bersiva dê ev yek ya duê jî niha çarenivîsa ango sînaryoyên pêşbînîkirî ji deverê re bi giştî. Êrîşa Tirkiye, operasyona Tirkiye yan jî vegera rejêma Esedê yan serxistina danûstandin kurdî ye. Kerem ke. Yanî ser pirsa te yekemîn eger pkk derkeve ji Sûrî em ê serê sedî ne 84 em ê 94 bigihên hevdu. Serê sedî sed jî em ê bigihên hevdu. Dev ji me berde. Lê pirs di wir de yî pkk dev ji me berdî yan na? Pkk bi vê rehetiyê dev me bernad û min berî jî got, pkk ne tazî ye û ne bi tenê ye û hesabatê wê heta Emerîkî dikin bi sebeb elaqatê wê bi Îranê. Heger tefahumek Emerîkî Îranî çêbû ser mefail newî û ser derdorê mumkin e Îranî texelî bikin ji pkk ew jî muqabil tiştnî xwe di Sûrî de pêk bînin. Lê eger çênebû ev tefahuma Emerîkî-Îranî, ew ê mintîqe bibe weke agirekî di bin tirafê de, yanî ew agir di kîja lehzê de mimkin bifecire, ya di Xelîc de bifecir, ya di Libnanê de bifecir, ya di Şerq el-Furat de bifecir, Îran li paşî, ya di Iraqê de bifecire. We bi talî mewdû ne bi vê hesaniyê yê weke enu Kurd û hevdû rûdinên bi vê çîkê bimeşe. Ev canibek ya du da pkk di dîroka xwe de peyman bi xelkê gişêr kiriye, bi hêzê siyasî gişêr kiriye. Çi Kurdê Tirkî, çi Kurdê Iraqê, çi ê Sûrî. Pkk nizan şeraketiyê bike, siyasetekê dimeşîne, bi erebî dibê temesken heta tetemekken. Ew ê ter bike û xwe dike milyaket lê rojak destê wê dar digire bi ji paş de wî darî di serê te dixe. Pkk nikare şeraketê. Îden. Gihaştina Kurda di hundirê Sûrî de girêdayî bi hebûna PKK di hundirê Sûrî de. Hebûn berdewam be tu gihaştinê çênabe. Hebûn ne berdewam be em bi hêvînê gotinê Elî ciyê xwe bibînin ke Amerîkayê niv de stratîjiya xwe guhertiye û ew ê dextê bike li Qesedê divê xwe ji PKK xelas ke û ya tora ew ê karibe ya na. Hinek malûmat jî hene dibê Tirkî jî ser wê xetê dişixule belkî bêtir vaya bihêle ge ev hala çêbibe ge nû Tirkî hîwarekê bi Ocalan re dike. Fi'len ge Ocalan derkeve ser xetê û di telfizyonê dibêje divê wilo bi wilo be wê çaxê ne ew ê pkk bi a Ocalan bike pkk yê perçe bibe. Ew ê bibe du perçe bi tekîd perçê Sûriyeyê bi Ocalan re be û ew ê mumkin e pkk a ge bi Qendîlê re derkeve yanî û ev jî bi tensîqa wê bi Amerîka re be û bi Tirkiyê re be û bi gelek hêzê mehelî be. Ya din a ser nîzamê min dixwest ez bêjim. Nîzam tu carî Doktor Ferîd ji xwe got mufawedat çênebûne û Qesedê jî xwe naqedimîne wek PYD jî xwe naqedimîne wek wek mumethilê Kurda in û ji bo Şerq el Furat. Min meqalek berî mehekê min di cerîdê derxist, Es-sehl el-mumteni' fi hiwar el-nizam ma'a PYD. Heqîqeten PYD de ez ne bi sqat el-nizam re me, demokratiyeta welat gelek ji min ne muhim e, ji min îdara zatî muhim e. Nizam yanî bi mana ne muhedded e. Lakin tu carî nizam kaxetekê naxe destê xwe û destûrê naguhere ji bo xatirê PYD'ê. Tu carî vaya nexe bala xwe. Mumkin e eqsa hed bike ev îdara mehelî heye çend muwezifê Be'sî bid alîkî şûna wan çend muwezifê PYD'ê dêxê. Nizam di vî warî di hîwarê dike û mumkin e şeş saetê erebî hebin di di isbûê de bê sê saet kurd û sê saet jî erebî be. Ev jî munsecim e bi destûra 12 re ge îşaratek hundir heye û parastina kultura xeyrî me jî yanî di hundirê Sûrî de. Îşaretek di muqeddîma destûrê de heye karê irtîkazê li ser bike. Ez dibêjim anha ne wek Elî Gidbê deh sal e ne pê re me. Anha hel tê dik dişixulin. Rûsya û Amerîka ji roja rûniştinê her du serokeyan bi hevdû re li canê wan dişixulin. Çi ji bo Şerqî Furat, çi ji bo Xerbî Furat, çi ji bo çareseriya Sûrî. Ev li canê wan î xûbera dişixulin di çareseriyekê bikin. Heger Rûsya û Amerîka gihaştin hevdû ew ê çareserî di Sûrî çêbibe. Ji ber dîmistora bi zelalî 2017 ji ber got, Me got tu medbû tînû û bê netîce got bilherf got entezer mu'cîze wel mu'cîze huwe tefahum Emerîkî Rûsî. Baş e Mamoste Fuad. Anha hîwar heye di navbêna Emerîkî û Rûsya de em hêvî ne bigihin wê tefahumê. Wê çaxê hebûna Emerîka ew ê xuya bike kengî derkeve. Baş e Mamoste Fuad. Mamoste Mihemed Elî heman pirs. Diça bersiva dengderan dê hemû dibêjin danûstandin bi ser nakevin. Rêje 84 sal sedî dibêje bi ser nakevê. 16 dibêjin wê bi ser kevê. Ya di wê sînaryoya egerkirî ji deverê re êrîşa Tirkiye vegera rejêmê serxistina danûstandinan kerem kir. Belê, mesela danûstandina navbera ENKS'ê û PYNK'ê de Gelek zirofên mewdûî û navdewletî û zatî pê ve girêdayî ne. Ne tenê yanî em û ew in. Wek da naskirin jî rastî serkeftina we şertekî esasî heger pkk li Rojavayê Kurdistanê bimînin wek hêz û quwet û serkirdayetî û qiyada vê îdareyê bikin pa zehmetî xwe gelkî hene. Yek ji wa serkeftinên Mercên serkeftinê navbera ENKS'ê û PYNK'ê de daxistin û vegerandina ew derketina kewadirên PKK'ê ne. Eva he şertik şurûtê serkeftina danûstandinan e. Lê belê eva he ne bê muhît in, ne bi hesanî bi rehetî pkk û kewadirê wê wa derkevin. Heger ne di bin dixotata de bin, heger ne bin fişara de bin, heger dext li wan nêkirin, heger tefahumik nêkirin ev dewletên yên xwedî rol di tevayî Sûriya de û taybet Rojavayê Kurdistanê de wek Amerîkiya, Rûs in, Îranî ne, ez bawer im heger ne va be ji xwe pkk xwe venakişînin û ev danûstandinê me jî. Astengî bi zehmet re. Ev wextê dirêjê derbas bû ta wek îro. Ta wek niha pkk dibin kelem erqelet pêşa serkeftina wa de. Ewa jî dibêjin îro derfetek ji me re hatiye wekû forsegî coxrafiya rojhilatê Furatê wekû bakur û rojavayê rojhilatê Sûriyê wek ew nav dikin îro destkeftiyê wan e. Ji ber gelek dera û gelek parçeyên Kurdistanê hewldan kirin îro di roja îro de ew dere bi tir bin zebtî xwe kirine. Hebûna wa li wê dirê bi hesanî bi rehetî xwe jê venakişên. Ji ber wê jî ji ber wê jî ev serkeftina danûstandina şertek serekî bi girêdana hebûn û nebûna pkk Rojavayê Kurdistanê. Zaîden Belê. Belê kerem ke. Zaîden fişara Emêrkîya li ser dîsa ez vedigerim. Heger Emêrkî ceddî bin dikarin di wextekî kêm de di wext demekî kurttir de bikarin va mufewadata va danûstandina navbera ENKSê û PYNKê de ser bêxin. Baş e mamosta Muhammed. Doktor heman pirs bes eger tu bi kurtî bersiv bidê. Kerem ke. Doktor dengê te nîne. Baş. Weke nizanim hevkarên bêjin pêwendî bi doktor re hatiye birîn. Mamosta Elî heman pirs. Xelk dibêje 84 sedî dibêjin bi ser nakeve, 16 dibêjin bi ser dikeve û sînaryoya eger kirî çi ye? Qenaetê min de li dawê wê mufawadat her ne serî ye. Li dawî li dawî. Lê bes wê gelekî meşakil û pirsgirêk di herêmê de çêbibine. Ji ber çi wê çêbibine? Pirsek hê dibê merî yanî ji xelkê xwe û ji re îlham wekî dibê bike yanî. Emerîkî mizelleke siyasî wê bi PKK'ê din lê wê nednîkiye. Wey nadnîkî. Navê xwe qesed e PYD çî elem yanî Emerîkanan vê meselê xweşik zanin yanî. Ino vaya wicihekî dinê ye ji qesed û PYD û wan menzûma wan li erdan teferruqatê wê cizekî ji menzûma PKK ye. Emerîkî heta PYD wekî Saz Fuad gotî û PYD ji hev neqetînê û û tiştekî bunya wan e tehtî yanî em bêjin neguhêrê û stratejî xwe neguhêrin ti şer'iyê siyasî bi vê menzûmê de vaya mustehîl e. Ê dinê te li ser rejîmê got rejîm wê bi PYD re bidê bistînê lê nedê nestînê. Wê tiştekî îtirafekê bi îdara wê bike lê neke îtirafê rejîm ti carî bi îtirafa PYD'ê nake. Ji ber çi? Mumkin e temaşevanê te pirs kin bêjin ji bo çi nake? Belê. Îtifaqiya rejîmê îtifaqiya xwe bi PKK'ê re. Wextê îtifaqiya xwe bi PKK'ê re kirin ji ji Qendîlê daxistin wanî hatin hundir Sûriyê bi îtifaq bi rejîmê re. Bînaen ala îtifaq mektûb. Îcar pkk kî wanî hatê filan hanê filanê Kurdê Sûriyê wanî filan wanî ew ittifaq ew pkk nas dikin. Rejîm ku wextê muxatiba pkk dike dibê çi dibê Hizb el Ummal el Kurdistanî bên qosên el Tirkî. Yani rejîm rejîmeke dibînê hîro meşrû el qewmî û muqawama û simûd di hundir Sûriyê de û nîzam el Be'es rabe bi hizbekî Tirkî etiraf bike di hundir Sûriyê de vaya seb'e mustehîlatan in. Wekî Îlham Ehmed û ê din ê wan derdikevin dibê wela em mufawedata bi rejîmê re dikine. Evaya ew bi xelkê xwe dikenin. Ji xelkê re heqîqetê nabêjin. Rejîm ti carî ana herêma gişkî bi rejîmê din Kobanê de bigire. Were Dirbêsî, were Qamişlo ji rejîmê re bêje ne wana nadine rejîmê. Rejîm nê. Rejîm vê herêmê ji Kobanê de bigire Eyn Îsê, Dirbêsî îstîlam nake. Bira xelk vayê xweşik zanibe. Rejîm îstîlam nake. Ji ber çi rejîm îstîlam nake? Ew îtifaqiya xwe bi PKK re wekî min gotî. PKK kîça îcar rejîm çi re ji bo çi dibêje qesed wekî dibê umele el Amerîkan. Ew nabê PKK umele el Amerîkan, ew dibê qesed. Bi mana mihwerek, terefek ji PKK qetiyayê eleqe bi Amerîkan re çêkirine û li erdê wed'e guhêrtiye. Evaya ne PKK razî ye û ne rejîm razî ye. Îcar her dî dixwazin vê meşrûeyê çi bikin, vê meşrûeyê di hev de lêxin. Fe ê min ez dibêjim çi? Rejîm herêmê Kurdî nakeve kî? Ti tifaqiyên bi PYD re çê nake. PYD hilm dibe hîro ketî ezma kê rejîm jê re mexrecekî qanûnî bibîne wan ji vê ezmê derxê. Ev PYD hilm dibe, rejîm vî karî nake. Yek. Ê dinê wê PYD menatiqê hudûdî ê Kurdistana Sûriyê ê mayî wê bi Tirkan dê lê wê bi rejîmê dê. Sualekî mezin e. Yanî xelk dibê zanibê. Nadê rejîmê bi telî îhtîmalê mezin wê bi Tirka dê. Ji ber çi bi Tirka dê? Saz Fuad qala Îraniyan kir û qala ew ê kir. Ku xelkî me zanibîya va meşrûa bi Tirka de girêdayî wele bi Îranê de girêdayî were bi rejîmê de girêdayî ku xelkî me va mesela zanibîya em heya niha nagihîştine vê vê pirsgirêgê û nagihîştine vê wed'î û vê rewşê. Fe ê min ez dibêjim çi Amerîkanan ew menatiqê hîro defa herbê li ser tê ew lê dikevê li ser Kobanê û Eyn Îsê û Dirbêsiyê evana Amerîkiyan Bi halek şeklekî mueqet sekinandine heta qesed çareseriyak siyasî bibînî. Emrîkanan qesed qesed bira hilm nebe di bin navî qesedê de wela î PYDê de şer'iyake siyasî xwezana dikin ala esas şer'iyake siyasî bi PKK din teswîq bikin bibine Cinêv û bibine we her yekî di Îtîhad el Ewropî de û li Emrîkanan destûrî xwe PKK kirî munezema îrhabî ye. Ku wextê dibatê Amerîkanan heft sal ne di Şerqê Furat de darin tên û her yekî zanin çi dixwe, tiştekî tebîî zanin va kewaderê PKK vî karî dikin û tiştekî tebîî ye ma îcar ez ez dixwazim balê te bi holekî din de jî bim herim. PKK dixwaze mişkilê Kurdan hil bibe lê naxwaze. Belê. Yani va pirsgirê sualekî mezin e. Na PKK ku wextê Mişkilê Kurdan li Sûrî û Tirkiyê û li hundir Îranê hel bibe, pkk ka wê karê xwe çi be? Ka wê çawa bibe mesîrî vî miletî bilîzê? Wê çawa vî xelkî kanibe tehcîrî bike û misteqbelî zarê wan bilîzê ye û çawa zarê wan xetif bike û bibe qendîlê ye? Ev pirsekî mezin e. Pkk naxwaze di Şerqî Fûrat de helek were dîn. Wate mamoste beriya te bes dayî bênim. Êrîşa Tirkiyê agir kiriye? Êrişê Tirkiyê qesed ji Amerîkana re tenazul bike û weûdatan bide pkk ji vê herêmê derxê ti êrişê Tirkiyê tune ne. Weriye dî êrişê Tirkiyê çêbûn mena xwe hûn xelk dibe zanibe mena xwe qesedê û Amerîkana li hev nekir. Gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriyê gelek spas ji bo mamosta Mihemed Elî endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê gelek spas ji bo Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Se'dûn Gelek spas ji bo mamoste Elî Temê endamê Encumena Xwecihî Enekesê li Orfayê. Temaşevanê hêja spas bo we jî ku we deng da. Ez dixwazim dawiya wê de jî dengdan bi vî rengî ye, 85 li ser sedî dibêjin bi ser nakevin, 15 li ser sed dibêjin wê bi ser kevin. Dubare spas bo we temaşevanê hêja ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.